dora dewletê Hüseyin Çatıkkaş. Niha di navbera dewleta Tirk û Tevgera Azadiya Kurdistanê de hewldanên çareserkirina pirsgirêka Kurd heye. Lewra, gelek nîqaş, di vê mijarê de tên kirin û bêguman van nîqaşan tevliheviyeke pir mezin ava kiriye. Li hêlekê baweriya civaka Kurd bi dewleta Tirk nayê û ji ber vê jî di nav xemeke mezin de ye. Li aliyê din jî dewleta Tirk ti gavên şênber navêje û şerê tunekirinê berdewam dike. Di hêla çareserkirina pirsgirêkên neteweyî de pêwîstî bi rê û rêbazên zelal hene. Bêguman gelek rê û rêbazên avakirina aştiyê hene. An ku di nav mînakên dinyayê de rê û rêbazên avakirina aştiyê cûr bi cûr in. Ev rê û rêbaz li gorî şert û mercên rêxistin, dewlet, herêm û rewşa siyasiya dewletê yên wekî feraseta demokrasî, wek hêvî, edaletê tên guhertin. Lewra gelek ceribandinên çareseriyên pirsgirêkên neteweyan li ber destên me hene. Li belê jivana hemû ceribandinan cudatir, rêberê Tevgera Azadiya Kurdistanê Abdullah Öcalan rêbazeke nû daye pêşiya Tevgera xwe. Beriya hemû gavan, gavayeke min çekdanîn û fesihkirina Tevgerê danî pêşiya rêxistina xwe. Rêxistinê jî li ser şopa rêberê xwe kongreya xwe kom kir, biryara çekberdan û fesihkirinê da. Tevîvan gavan jî dewleta Tirk hê ji zimanê xwe neguhertiye û her wiha daxwaza teslîmbûn û teslîmkirina çekan li Tevgera Azadiya Kurdistanê dike. An ku hê jî li bendeyê ku Tevgera Azadiya Kurdistanê gavan bawêje. Baş e, wê bi wî awayî ev pirsgirêk çawa bê çareserkirin? Gelo wê Tevgera Kurd teslimiyetê qebûl bike, bêguman teslimiyet di dîroka Tevgera Kurd de tune ye. Felsefeya serekeya Tevgera Azadiya Kurdistanê teslimiyet ber îxanetê ve berxwedan ber bi serkeftinê ve dibe ye. Lewra bêyî gav avêtina dewletê ne pêkane ku çekan teslîm bike. Tevî gav avêtinên Tevgera Azadiya Kurd jî rayedarên dewleta Tirk ti gavên ber bi çav neavêtine. Berovajiyê gav avêtinê şerê xwe yê qirêj dibeşînin û her wiha hê jî li hevberî gerîlayan çekên kimyawî bikartînin. Ji bo destgirtiyên rojava tune bikin, dîplomasiyê demeşînin û tawîzan didin û hemû têkiliyên xwe bikartînin. Hê jî rayedarên dewleta Tirk heman zimanê xwe yê qirêj li hemberî Tevgera Kurd bikartînin. Werhasıl li aliyê Tirk ti guhertin tinene. Hewldanên Bahçelî jî ji gotinê derbas nekirine. Zimanê di vê pêvajoyê de tê bikaranîn jî ji rihê aştî û wekheviyê dûr e. Zimanekî li ser hesasiyetên civaka Tirk hatiye avakirin û taybetî jî desthilatdariya AKP vê yekê baweyeke hişk li hemberî Kurdan bikartîne. Ango hesasiyetên civaka Kurd tên paşguhkirin. Ji bo ku aştiyeke bi rûmet pêk bê, divê nêzîkatiyeke hevpar li hemberî nirxên her du civakan hebe. Ji bo vê jî divê li ser bîngeha aştî, wekkevî û nasnameya cuda feraseta dewleta Tirk, desthilatdariya AKP û civaka Tirk bê guhertin. Lê belê dema mesele dibe Kurd, hemû rayedarên Tirk û civaka Tirk wekî hev difikirin. Çendî gotin cuda bin jî heman tiştan dibêjin. Lewra di navbera rayedarên Tirk de nakokiyan negerin, ew di çarçoveya bîrdoziya netewdewletê de tên cemhev û parastana dewleta xwe esas digirin. Her wiha ji bo Kurdan manipüle bikin, gotinên cuda bikartînin. Ango Bahçelî ji Erdoğan ji Kurtulmuş ji Özel ji Davutoğlu û her wekî din cudatir nafikirin û li ser heman xalan li hev dikin ku ew jî bê statûhîştina Kurdan e. Bêguman Tevgera Kurd biya rêberê xwe kir û tiştên ketin ser milê xwe heta vê gavê pêkanî. Lê belê hê jî nûnerên dewleta Tirk û AKP li dinyayeke din di nav xeyalan dene ku ev yek bi liv û tevgerên wan xwe dide dest. Ev qasî di nav xeyalan dene ku Erdoğan dibêje bila êdî hezkiriyên Tevgera Azadiya Kurd ên li dervene bila li dijî dewleta me nebin, ango bila antîpropagandaya dewleta me nekin, bila pesnê dewleta me bidin. Vêca divê em jê bipirsin. Çima? Gelo madde rêberê Kurdan ji girtîgehê derxistiye, an jî te bi sedan girtiyên nexweş bi 10,000 Kurdên dîlgirtî serbest berdane. An tevîna gelê Kurd şûm ve daye ku te bi darê zorê ji wan standiye. Li dibistanên te êdî çand û zimanê Kurdî neqedex heye û her zaroka Kurd dikare çand û zimana xwe li dibistanan fêr bibe. Gelo me te çi kiriye? Ka bêje ku em jî li kêleka te û dewleta te bin. An divê em ji çend gotinên şîrîkên te yên xweşik bawer bikin. Ji bo Kurd ji te û dewleta te bawer bikin, divê hûn hê çil nanê tenûrê bixwin. Kurd şer naxwazin û aştiyê dixwazin. Ev yek him pratikî û him jî bi gotinan dan nîşandan. Êdî dora dewletê ye. Hege dewlet van gavan li jêr pêk bîne, em ê karibin jê bawer bikin. Yek,
Divê dewleta Tirk li başûr û rojava deverên ji dagirkirinê demildest derkeve. Du, divê dewleta Tirk ji gelê Kurd lêborînê bixwaze. Sesê, divê dewleta Tirk hemû mafên Kurdên Bakur qebûl bike. Divê çarçoveyê de zimanê Kurdî wekî zimanê fermî nas bike. Ji bo pêşxistina çanda Kurdî bütçeyên taybet veqetîne. 4. Divê dibistanên Kurdî bên vekirin. 5. Divê hemû qeyûmên talankar ji peywirê bistîne û şaredarên hilbijartî vegerin ser karê xwe. 6. Divê demildest di serî derêber apo û hemû girtiyên siyasî bên berdan. Belê çekçiyê xwe dihêle ji axaftin û diyalogê re, lê belê divê neyê ji bîr kirin ku di civakeke bi her awayê riziyayî de ev çiqas pêkane. Tevî hemû bêbaweriyan jî divê em zorê bidin dewleta Tirk ku gavên şênber bawêje. Wekî Murat Qarayılan jî gotî, pratîka dewleta Tirk diyar e, lê em şerê û rêbazên rêber apo bawer dikin. Lewra, divê civaka Kurd jî bi bilindkirina têkoşînê mil bide rêber apo û ji bo aştiyeke birûmet di nav hewldanan de be. Bêguman Têkoşîna Azadiya Kurdistanê wê neyê tune kirin û têkoşîn heta dagirkerî dawî bibe wê her berdewam be.